Dema we baş bê temaşevanên hêja. Beriya çend rojan Mîr Farûq Seîd Beg kesayetiyên dar li nav civaka Êzidî û Iraqî û Herêma Kurdistanê jî ji egerê nexweşekê li bajarê Hanover li welatê Almanya ço ber dilovaniya Xwedê. Me îngrafîkek li ser kesayetiya Xwedêjêrazî re amade kiriye û her wiha hevkarê me Mihsin Mizûrî jî li welatê Elmanya raportek li ser wexerkirina wî re dirust kiriye. Îroka ya Faroq ya birayê min Faroq evrê xwe deke gelek bêvan û gelek bêvan hazirê ez xêra din hemû katka û her kesekî hatî hatiye hêra çî hatiye tasiyê çî telefonê çî البعض هر کسکی که در حاضر بێت ئەس gelek çi heval memnûne û xizmeta ew heval qebûl dike gelek xêrat e. Înşellah Xwedê xweşiyê dete miletê me û vê nexweşiya serê miletê Êzdî hatî ev ê karsê raket xweşî û ez gelek silavê min hemû Êzdî hayne û xêr silav. Ev xwe mîrê şêxa bû, derê mala wî vekirî bû, maqûlekî giran bû. Babê feqîr û jalî bû, xudanê xêr û xêrata bû. Alem Xwedê xir jê razî bû, pişta Êzîdxanê şikand. Ez dêwana xaxê bûna êxsîr mezgîn û jar hey Adem hey Ademî. Nayêt mirin wela ji xeyaya. Ka Mîr Farûq Beg çoye rehmetê wekî bi navê ez kurê wî me bi navê malbatê xeber didem. Em îro ke li Almanya li bajarê Selê li mala Êzidiya roja duwê ye ji xêra wî û em sopasiya mêvanê xwe dikin ji hemû parça hatîne. Her ji Êzidiyên me yê û biraderên me yê bisilman ji hemû erda wê dihatîn ê Krîstiyan in. Em sopasiya hemû mêvana dikin. Û babê miletî bû û babê eşîra giran bû û gelekî bi tifaq bû bo me xira. Û xêr û xêrat ji deriyê tû gelek çûn û gelekî baş bû û her başî me wajê tîtî. Eşîra Agran hêvara hemû çû li dîwan û civata wî rûnişt ser xatira wê mehbûbiyê. Te dît îro em ê li Elmanya Mîr Faroq birayê Mîr Tehsîn emrê Xwedê kiriye. Em dê jina mêvana hemû û bi xêr hatin ser çava. Xwedê miriyet wan ji hemû bi rehmînit. Wekû hûn dibînin û cemawerekî herî berfireh îro li hêra amadebûyî bo bixêrkirina oxira Mîr Faroq Mîrê cêgirê Mîrê Êzidiyê dinyayê. Îro em ê li hêra me oxir kir, me berê wî da welatê welatê me bila bi Kurdistanê. Cihê Xwedê jê razî û hemû şehîdên Êzidxanê û Kurdistanê û Iraqê bihuşt bêt. Gelek tex li nava civaka Êzidî de hene wekû şêx û pîr û mirîd. Şêxê Şêxmin de peywendiyeke baş digel mara heye û bi pîrozî jî zanin bi taybetî jî marên reş. Serderiyê mezarê Pîrê Cerwan li qeza Şêxan ne bi tenê hevalînî digel dûbişka heye belku gelek nexweşiyên xelkê jî çareser kirîna bi taybetî ewên dûbişka pîvedayîn. Dem pêk ve vê raportê bibîn û morkirin dê berdewam bî. Sedan mezargehên ayînî heyne û her mezarek li gor dîtin û felsefa êziyan bi karekî girêdayê bi jiyana mirova ve û ji bo çareserkirina her nexweşiyekê yan jî metirsiyekê li ser jiyana xelkê. Mezarê Pîrê Cerwan ku dikefte rojhilata bajarê Şêxan û mezarekî pîroz li cem tevayê êzidiyan û Pîrê Cerwan dibite Pîrê Şîxadî. Micêwrê Pîrê Cerwan wisa behsa evî mezarî diket. Ev dubişka maşê Pîrê Cerwa ye. Rebbil Alemîn ev maşa yê daya Pîrê Cerwa. Dê em şik. Piçûkê tû ne. Yanî tesmîl wa nigmeşk yê vî dubişkî. Mesela vî dubişkî ev dubişka em bi hezarata me alemê înqaz kirî û me xilmeta însanetiyê ya kirî. Yanî berê tu zanî xeste nebûn. Berê xirgund bûn û warê odêt axî bûn. Dubişk gelek zav bûn. Ne wekî no bûyne qesir û noşik Gundê Teyn û Dubişk gelek zav in. Ev maşê me berê tane mala me wextê ne Dubişkî pêve da. Heke em lê bayne me ew xoziye lê da ew zerba lê day ya Dubişkî pêve day cemidî. Me du sê derzî lê dan û me bo radmişt û me xozî elhemdulillah tişt lê netat. Yanî bi hezarata me alemê hatê mala me çî ji bapîrên me ji berê de Xilmeta kirî û no şik em şik pê bapîrê xwe çîn û em şik dubişka digirîn û em vî dubişkî ji alemê xilas dikeyn. Mezarê Pîrê Cerwan ku mezarekî taybet e bi giyanewerê dubişkan wekû micêwrî evî mezarî dibêje jiyana bi hezaran kesan qurtal kirîne ji metirsiya dubişkan û ew zarokên xwe dubişkan bê çû metirsî bikevte ser jiyana wan digirin belku lariyan jî di mala xwe de digel wan dubişkan dikin. Ev dubişka no geleka vedet Heta vê xasê reş hema pêkî veda, xwe çi te xestê, yanî wê rojê ke hatiye nik min ê deh şiniqey lê dayn, pazarê tokî wî, no dê gudara bikem vî qenatî. Wê hatî pîr wella ev êş hena çi te, min çawa xoziya lê day, yanî nebûye nîv saeta ew êşe nemaya. Em no dibêjin alemê here bi xwe xestê. Here xestê, heke ew êşe neço, dergeyê pîrê cera bo her însanekî bête ber dergeyê pîrê cera bo rey vekiriye. Vê deqê em alem tête nik me, hezarata tên, Xoziya me diben û diavê dikin û li malê xwe direşînin. Xwe li malê xwe direşînin, mal alim xir zane de gudara min kin min dibînin. Ew dibişke newêr dibişte wê malê, çengu ev dibişke maşê me ye. Yani em nikma ev dibişkey miqedes e. Çengu xudanê me Rebel Alemînê ev kerameta dayê pê xelkê xilas kir. Lazim tiştek hebe, dermanek hebe tu pê îlac key. Vê deqê em îlacê divî dibişkîne bo xelkekî. Salane û li cem evî mezarî çendîn rêwrismên ayînî dihêne gêran. Her êkî bê şik tê te hêre ber bi xwe duaxwazekê diketin û hemdillah ev nêzîkî 15 20 sal ez têm xilmeta hêre dikem gelek xelkê me yê hatî û hemdillah ji Xwedê wekî dilê wan ê çêbûyî. Her êkî hatî bi şolekî û wekî dilê wan ê çêbûyî hindek hingî dibêjin dê mesela serbirayînim hindek dibêjin dê tuwafînim bi xwe serbira xwe kujim û rojê çarşembe Û rojê pêşembuwa em kulî rojê çarşembuwa pêşembuwa em tîne hêra van çiraya hildikeyn. Befir bit, baran bit, tu zanî 4-5 kîlometre pêçkaya xir heriya. Em pêlavê xwe danî. Û em têne hêra, têne hêra çirayî hilkeyn, em nahêlin çirayî rojekê çengû pîrêcera mêrekî mezin e î miqedes e. Ev mezarê hûn dibînin êk ji her mezarên giring e yên Êzidiyan ku salane çendîn rê û rism li cem vî mezarî têne gêran ew jî mezar ku dibêjinê Pîrêcerwa. Salane jî wekû me dê diyarkirin ku Êzidî li cem vî mezarî kom dibin û çendîn rêwrismên ayînî têne gêran. Ev mezare jî bi mezarê Dûbişkey bernas e wekû di raportê de hatiye diyarkirin. Ekrem Derwêş, Kanalê Badînan Saet. Taybet bo bernameyê morkirin. Baş bû hevkarê me Ekrem vê carê jî bi silametî vegeriya. Piştî çend rojekin dî ew Nadiya Murad ew keça Êzidî ke ji destê DAIŞ rizgar bûyî û yekemîn care li dîrokê de keçeke Êzidî dê bite balwîza eynetên baş ya netewên êgirtî, Sefîretun Newaya Elhena bi zimanê erebî her wiha rolê ragihandina kurdî Li keysê cînosaydnasandina keysê Êzidiyan de çi bûye? Ji ber van her du babetan jî me du mîhvanên hêja heyne li nava stûdyoyê bernameyê morkirin. Rojnamevan Şêrwan Xidir tu bi xêr hatî ser sera û serçava ke tu mîhvanê bernameyê morkirinî. Spas. Her wiha em xêrhatina Saed Bapîr jî dikin berpirsê Lijna Mafên Mirov li Rêkxerawa Êzda. Hûn bi xêr hatin ser sera û serçava. Kak Saed heke em bên û ji ji te de yanî ji ba te dest pê bikin. Heke em ji te bipirsin Rêkxerawa Êzda gelek piştevanî li Nadiya Murad Li Nadiya Murad kirîne û wergirtina vî postî dê çi mefayê bi keysê cînosaydnasandina êziyan gehînê li ser astê navnetewî li ser mustewayê dinya. Lê berî ku te bersiva vê pirsyarê jî bidî me hevkarê me raporteke amade kiriye dê bîn û doran jî di komênta xwe jî li ser wê raportê û her dîsa bersiva pirsyara me da bidî. Bi me hêja dam pêk ve vê raportê bibînin. Nadiya Murad keçeke êzî temen 23 sale ji devera Şingalê û li gundê Ko hatiye dinyayê. Di karesata Şingalê de li 38 2014 ji layê teroristên DAIŞ Nadiya û çendîn kes û karên wê û xelkê devera wê dikevne di nav destên DAIŞ de û bi şêwekî nemirovane kar li gel wan tête kirin. Nadiya Murad çendîn dîmenên nexweş dîtine lewra û piştî xwe rizgar kirî ji destên DAIŞ, Nadiyayê ew karesata bi serê êziyan de hatî û bi taybet serê wê de li cîhanê belav kir û çîroka wê dinya hejand. Lewra welatî ra Şêxan piştevaniya xwe bo Nadiya Murad dane diyarkirin û daxwaz kirin ku pêtêvî hemû dinya piştevaniya Nadiyayê bikin belku nameke mirovayê belav bikin. Bi rastî hewa ferman efserê ku çû ku kiç ev kiça Nadiya Murad hatiya rizgarkirin piştevaniyeke mezin bo ra ji layê neteweyên êgirtû cîhanê ve hate kirin û bi taybetî welatên erebî welatên ecnebî ku daxê hatan û ke ku berpirsekê Herêma Kurdistanê yan hikûmeta Herêma Kurdistanê nebûye piştevan e. Lê em bînin gelek carî saytên mêdyakaran wan de Ku babekî giring e ku xelatê aştiyê werbigiret yan ji bo Sefîrete Selam wekî Angela Jolie wan ku xeta xelkê biket lê li Kurdistanê mixawînî ve ku guhê xwe nadene vî tiştî û piştne te kirin. Her çend ev tişte gelekî baş e ku bo xelkê koço û bo hemû wan bête kirin ku bête der cîhanê û piştevaniyeke mezin bo re bête kirin da ku enc û azarê xelkê bigehîne cihekê. Wela ez wek gencekê bisirman ez bînim heke piştevaniya Nadiya Murad bête kirin. Wek Sefîret Selam Mutehîd û navê dengê Kurda bilind bibît. Cihê daxê heta nuke hikûmeta her piştevaniya wê nekiriye. Em xelkê Şêxan Pemî xwe çîna ve piştevaniya Nadîr Mirad Nadiya Mirad kein ku navê Kurda û hem navê ya navê Kurdistanê navê nav û dengê tê bibît hemî de cîhanê. Ez wekî jineke Êzidî piştevaniya xwe Nadiya Mirad dikim û hîvî dikim ji hemû xelkê Kurdistanê piştevaniya Nadiya Murad bikin çeng û xelkê Kurdistanê bêdeng e çû bo Nadiya Murad nekiriye û sopasiya xelkê cîhanê dikin bo piştevaniya Nadiya. Partiyên devera Şêxan bi hemû pêkhatên xwe ve ji Êzdiyan û Mesîhiyan piştevaniya xwe Nadiya Murad dane diyarkirin û dîsan re hikûmeta herê berpirsên Kurdistanê ku niha wekû pêwîst piştevaniya Nadiyayê nekirîne. Walla wek xelkê devera Şêxan wekî hemû miletê Kurd û Êzdî û ev zilma keftê ser Miletî ser destê DAIŞ û tîrorist e. Em çi bêjîn kêm e bo Nadiya Murad û her êke jineke hosa ye qewet, şexsiyeta wê qewet û dengê zulma ser kur û ya jina bigehînte dinyayê em piştevaniya wê dikeyn û em gel wê ne. Nadiya Murad piştî çendîn seredanan bo derveyî welatê û di nav welatên Erebî û Ewropî de û dîsa weziyeke hejmareke mezin ji serok welatên bînî çendîn xelat û postên mirovatiyê girtî wekû balyoza niyetê pak li neteweyên ê girtî. Xelkê devera Şam bi hemû pêkhatên xwe ve ji Êzidî û Mesîhî û Misilmanan piştevaniya xwe bo keça Êzidî Nadiya Murad dane diyarkirin. Dîsan daxwaz kirin ji hikûmeta herêmê ku ew jî piştevaniya keça Êzidî bikin ka çawa îro cîhan hemû piştevaniya wê dikin. Ji ber ku bi dîtina wan heta niha hikûmeta herêmê yên berpirsekî ji Kurdistanê pêşwaziya vê keçê nekiriye. Ekrem Derwêş, Kanalê Badînan ser bo bernameyê morkirin. Belê temaşevan ja hûn karin bi rêka ew hejmarên li ser şaşê peywendiyê bi bernameyê morkirin bikin û her pereka wiha bê jî hûn arasteyî her du mîvanên me yên zor berêz bikin. Kak Saed heke ez bê me ba te û ji te pirsyar bikim berî ku tu bersiva û pirsyara me bidî ka berî min vê raportê bibînim me pirsyar ji te kir komenta te li ser vê raport ka hevkarê me Ekrem Derwêş amade kiribû çi? Rastî ev raport ka cihê xwe de bû ku diyar kir ino ê Çend xelk hemû gel Nadiya Mirad e ne ku xelkê Êzdî bi tenê û hemû piştevanêt Nadiya Mirad in çiko Nadiya Mirad temtîla qediya însanî dike ne ku qediya Êzdiya bi tenê. Belê kak Saet rêkxwêz da gelek piştevaniyê li Nadiya Murad kiriye û wergirtina vî postî çi mefayê bi kîsê cin nasandina Êzidiyan gehînê li astê navneteweyî. Destpêkê ez dixwazim ku ê nabdika muxteser li ser Yezda bêjim. Yezda ê rêkxeraka medenî ye, na hikûmî ye, na rebhî ye. Li Emrîka hate çêkirin piştî ê xelkê ê tûj cînosaydê bû ser destê tîrorên DAIŞ. Ê muhima wê jî ew e dîfaê li xelkê êzdî bike û dîfaê li qediya êzdî bike û ji bîdayê û destpêkê de ku de'ma a Nadiya me dike çi de'meka menewî a lojistî û di vî barî de teqsîr nekiriye. Em ez bême ser pirsa te ku ê dê çi mefey kêzê êzdiya ke, ê ev poste dê bêtir dergeha di ber kêzê êzdiya veke, dê bêtir karibê xizmeta êzdiya bike, dê bê karibê vî kêzî pîş de bide di nav dewleta, di nav xelkê de ku ê vê gavê ew bûye mumethila UN ne ku mumethila êzdiya bi tenê ye û Ji aliyê UN ofîsa UN a bi taybet bi muxaderat a el-Îtîcar bil-Beşer de hatiye îxtiyarkirin. Ev fexrek e ku ji xelkê Êzdî re, ji xelkê Kurdistanê re, ji xelkê Iraqê re, ji eqeliyata hemû re ku Nadiya Murad temtîla wan di UNê û vî kêzî pîş bide ya ku çi miletî di tijî cînosayda nebin. Belê heke em bên me çend gelek pirsyar jî ji te hene. Em ba Kak Şêrwan. Kak Şêrwan heke destpêkê ji te pirsyar bikim tu hem ku rojnamevanekî jî ew raport te çi komênt li ser wê raportê heye ku hevkarê me Ekrem Derwêş amade kiribû? Bi rastî sebra te raporta hevalê me Ekremî hevpîşê min e ez destxweşî lê dikim. Karekî ciwan e ev jî bi te xizmetek ji bo piştevkirina Yemran. Belê heke em ji te pirsyar bikin kak Şêrwan tu rolê ragihandina kurdî li keysê cînosayd nasandina Êzidiyan de tu çawa dibînî? Baş bûye ne baş bûye çi vê çi vê yanî çi pêtiviye bête kirin viya çawa rolê xwe bîtir leystbana yan jî rolê xwe dîtîne tu dibînî? Rolê ragihandina kurdî bi giştî yanî ragihandin wextê em bijîn pêdiviya em ragihandinê jê cudî not vî serdemî de ragihandina elektroniya hatî ragihandina elektronî ragihandina bînrawe û srawe û xwênrawe jî her wekû wekî ragihandinê televîzyon û radyo û govara rojnamevan rojname min divê dibêjim elektroniya te ji ku nehat bin destên hizbî de ne ne ku sansora parta û çula ne sirnîne elektroniya te de rolekî be ew jî bi saya serê cên êzdiye çalakvan êzdiye ku komelatî hemû saytên înternetî karên baş kirîne baş keysên êzdiye û rûndiye cîhaneke derve bitir aşna kiriye rewşa êzdiye di vê keysê de nek her keys yanî ke cînosayd nesandina êzdiye min divê dibêjim ne her ew e yanî ke 38 serê êzdiye hatî eva 72 cara web serê êzdiye hat yanî eva bite 73 firman 73 cara hewla qirkirina êzdiye hatiye dan 73 cara bizava olekêş nav bin Yani eva saytên min divê dibêjim ragihandina elektronî de hinekî baş ser vê çendê hatiye kirin. Ragihandina dî. Nabêjim heta hemû baş nebûwa. Baş e kak Şervan kes pirsyar bikim ji te. Me bînî ku hindek dezgehên ragihandinê yan jî ku belku hinek aliyên sî jî ku bizavan dikin û bi rê dezgehên xwe yên ragihandinê û ew zirre pareyên lî xerc dikin ku keysê cînosaydkirina cînosayd nasandina Êzîdiyan bikine keysekî hizbî yan jî keysekî hem dîsan wek kevt ji xwe re bizanibin. Belê min diviyam ez vê tê bêjim berî tu wê pirsiyarê bikey. Rega ku nabîjine te bi şêweyê giştî çunekî. Ev babetê îro her bijartî ev raporta hevalê min Ekrem kirî çendîn dezgehên din ragihandinê raport ser Nadiya Mirad û ser berdewam ser keysên Şingal kar diket ve xizmet e. Lê bi şêwekî giştî ragihandina kurdî bi şêwekî giştî wekû pêdivî derheqê Êzdîya de nebûwa. Bi tiriya xelekên morkirin jî me rapor li ser me û her bernameyekî taybet Êzdîya ev erkê me ye bi rastî. Belê kak Şêrwan kira xwe jî ji bîra neke hindek heval jî li ser hêla telefonê ne dam wan wergirin û em dê berdewam bin. Henîf şeva te bi xêr. Hemîd bibore Hemîd ji Bexda. Hemîd Hekê me tê de te şeva te bi xêr. Diyara Hemîd ser nemayan jî pêwendiya wî hatiye birîn dam Ferhan wergirin. Ke Ferhanî em bê Ferhan şeva. Ji gundê Xetara mezin. Şeva te bi xêr ya te gundê Xetara mezin û ya kiçik û hemû xetarên hebin. Kak Ferhan tu te çi pirsyar li ser babetî û te çi pirsyar ji mîvanê me jî heye? Bi Xwedê min divêt ji Kurdistanê, Kurdistana me ya delal em hîvîkar în kê misaada Leyla Nadiya Murad bikin. Belê. Belê. Spas. Spas kak Ferhan. Her ew jî daxwaz bêjin hevalekî dî jî ser telefonê em bêjin gelê telefon vê verdê yanî tên. Ka hevalî jî hebê? Belê. Kak Kak Feysal dema te baş bê. Feysal ji Beedrê. Alo êvar baş. Êvar baş Feysal dema te baş bê te çi pirsyar heye te çi bîr û çûn heyne te çi rexna heyne ka fermo. Fermo Kak Feysal. Destxweşiya bernameyê te dikim rastî û xêrhatina mîvanê te jî dikim. Spas. Sebaret bi Nadiya Murad. Bele. Yanî ne bes xelkê Kurdistanê bi tenê hemî Kurd ne bes bê Şingal û ê Kurdanê hemî Kurd divê piştevaniya Nadiya Murad bikin çiku ji hemû Kurdan re şixulê ji hemû ehliyatan re fella, êzîdî, birman. Bele. Bi rastî ne bes Kurdê Kurdistanê, Kurdê di her çar parçeyê alîkariya Nadiya Murad in. Belê spas kak Fêsal. Dam Elyas jî wergirin û bêjim dê dumahî peywendî wergirin. Elyas dema te baş bê. Elyas ji Şingalê dema te baş bê. Heval Elyas. Kak Elî êvar baş. Baş dema te baş bê. Belê êvar baş em xêra Dengê televîzyonê kêm ke ji kerema xwe dengê televîzyonê kêm ke û li telefonê re dengê me bike û fermo. Xêrhatina herdû mêvanê ezîz kem. Spas. Baş e kak Elî. Fermo te çi pirsyar? Xêrhatina herdû mêvanan dikin. Umîdar in Nadiya Murad ji hikûmeta Bexdadê ya Kurdistanê piştevaniya wê bike bo jenosaydê Êzidiya. Em gelek spasiya vê bernameyê dikin. Û dubare silavên bo we hene û gelek spas. Belê spas bo ew hevalên peywendî bi bername kirîn. Kem ser pirsyara hindek hevala jî pirsyar kirin li telefonê jî û vê hemû ne bi tenê zidî yanî her çi kurd bê çi iraqî bê çi her kî bê bê û piştevaniyê li Nadiya Murad bikin. Ev hestê wisa li ba xelkê tu wî hestî çawa dixwendî? Tamam kak Elî min divêt ew ew babetê me nîvero lê em ewlî ewî temam keyn. Rolê ragihandina kurdî bi giştî te eş amaje pê çendê de ku hindek dezgehên ragihandinê plan kiriye rast e li ser keysên êzdiya kar kiriye rast e xomandî kiriye li ser êzdiya yanî Belê bizavên hizbîkirina keysê êzdiya kirîne. Ev bizavên hizbîkirina keysê êzdiya jî dibine egerê wê çendê ku ev keysa hindemezina êzdiya Kesek kiçkok bit yanî kesek. Bite keyseka nêvneteweyî bite keyseka lokalî keyseka yanî ya ne eqlîmî jî belkî kêmtir jî eqlîmî jî yanî tenê Herêma Kurdistanê de bite behskirin. Hindek babetên wisa hatine wurûjandin. Pêdivî bû ragihandina Kurdî bi dîtina min yanî nabêjim hemû ragihandina Kurdî dîsa gelek kanalên ragihandina Kurdî ne gelek e hindeka jî hindî şiyanên xwe wekû şiyanên xwe wekû pêdivî xizmeta êzdiya û xizmeta keysên êzdiya kiriye lê pitiriya kanalên ragihandinê yên ragihandinê Kurdî be jî ev yên pitir xelk berê xwe dide kanalên bênrew bêjin televîzyonê. Yanî hindek cara gelek cara min dibînim kak Şêrwan mesela ya arîşek yan jî qîraneke siyasî nêbîna di aliya de çê bibê dezgehên ragihandina aliyê dîtirê behsa Şingalê jî her nekirîna. Lê çend ya qîranek li nêbîna çê dibê keysê Şingalê nû ve behs dikin û azirîn nû tîna tîna qadê. Belê yanî dest xweş tu berî amaje bi tiştî bidem tu yê pirsyarê ji min dikî rastî min li vir amaje pê bidem. Yanî hindek van kewdanên vê dunyê temê de Hindek yanî hindek pirsê û kalî bi rastî jî pirsên navxweyî bûn. Yanî çi navxweyiyên wî bi navxweyên parêzgeha bin. Hindek pirsên belkê ê xêlegerî jî ê eşaîrî jî hindek dezgehên ragihandinê wisa zext dikin, wisa mezin dikin tu dibêjî yanî pirseka nêvdewletî ye lê keysa êzdiya pê UN netewên êktî yanî Emrîka, Ewropa hemû behsê vê keysa kurdî diket. Cihê daxê ye ku îro em behs dikin li şaşek û şeşebadînan em tê hindek ragihandina kurdî bikin ku êzdiya piresenên kurde denezanîn lê ragihandina kurdî yekemtir heq bûwe derheqê êzdiya de yekemtir xem bûwe derheqê êzdiya de wekû pêdivî xizmeta êzdiya û keysa êzdiya û cînosaydnasandina êzdiya nekiriye belkû dîsa dê kar kiriye plan vê keysê kiçik kin ku rêyên durist ê keys pê hatiye encam ewan rêya veşêrin bo çi şingal keft çawa keft ji layekê ve hate berdan yanî hindek babetên wisa tên hindek kanalên ragihandinê bi zavê dikin evan tewara hindek hindek tiştên din yên ewara diyar kin ku ev babeta ji bîra xelkê biçin. Belê tiştî dirêjî berî çend roja weyna yê serkirdekî Kurd Bi Photoshop hat bawkir çend dezgehên handinê belav kirin û belê heta niha jî hineka jî derê xwe nikweynî Nadiya Murad belav bike. Belê kak Saed kem aliyê te. Kak Saed ew kesê biya wîzê yanî Sefîr el Umam Mutehîde çi desthilat heyne karê çi bike yanî çi ji xelkê xwe re bike karê çawa rîsale peyama xelkê xwe bigehînê. Ke tu ji me û xelkê zidî re bêjî û her wiha hemû temaşevanê re ronka da zanibin ku ew kesê dibê sefîretin Newayel Hesene yan jî sefîr Newayel Hesene çi sulta heye. Spas te ew kesê dibene sefîr Newayel Hesene adeten ew şexsiyatê meşhûr têne îxtiyarkirin ji qebelî UNê ya de'ma qediyeke mu'e bikin ya de'ma meselen şe'bekî mutehid bikin berî Nadiya Murad hebû Angelina Jolie hat îxtiyarkirin. Kazim Sahir hat extiyarkirin, Husên Fehmî, Adil Îmam ê gelek şexsiyatî meşhûr Sî Ecam ê Mîsî hat extiyarkirin. Evan şexsiyatê meşhûr extiyar dikin ku de'ma qediyekê bikin. Ê ofîsê UN jî gelek hene, her yekî ji wan sefîrê xwe yê heyî meselen UNESCO muxteseb terbiye ve we sefîrê xwe UNICEF muxteseb heywan ve ê heyî ew ziraey heyî. Ofîsa Daîret el Îtîcar bil Beşer û Mukafehet el Muxadirat sefîrê xwe yê heye. Her êkî ji wan de'ma yek mueyyenê dike. Nadiya Murad hate diyarkirin ji qebelî û ê ku sefîret el Hesene. Nadiya Murad karê bêtir xizmeta kêzê Êzdiya bike di vê barî de. Bêtir karê dergeh bo re bin. Mumethila UN e ne di ser cihekê a tête hesabkirin. Ew karê meselen bi rê ve bibe çiye nav dewlet temtîla a xelkê êzdî be û ne temtîla xelkê êzdî pê jî bike. Temtîla her şe'bekî mutehid î muanat dîtîn î teerridî îbade bûyî yanî karê dîfaî ji wî xelkî jî bike. Belê hekem bêne ba te dîsa kak Şêrwan. Kak Şêrwan ev e çend deka çalakvanên Êzidî her çend demê pirsiyarê kak Saed jî kir. Nerazîbûna xwe darî ku filmek bi navê Reşpa hatiye çêkirin ji aliyê derhênerekî Kurd. Nerazî ne li ser wî filmî piştî taybetî jî piştî ku reklameke wî filmî hatiye pexşkirin yan jî li ser torên komelayetî hatiye belavkirin. Bo yanî ji ber çi? Tu zanî kak Elî filmê Reşeba rasta ser Êzdiyayê hatiye çêkirin. Ev mergesa tu seriya bi ser Êzdiyadê hate kirin ê û ser wan keç û jinên dayik û xwişkên me ji destê DAIŞ vedigerêne ve lê ev te wek xwe negihandiye 180 pile pêçewaneyê gihandiye. Ez bi xwe êk wekû ragihandkarek ez di perestgeha le bûm hejmareke dayik û xwişkên me ji destê DAIŞ keftin hatine perestgeh ji layê Babê Çawîş ve hatine pêşewazîkirin li Spî ku hemû Êzdî li wê der têne morkirin kaniya hatine morkirin Ji layê xortên Êzdiya ve, ji layê gencên Êzdiya ve bi gulên sor hatin pêşewazîkirin. Reşa ba pêçewanî vê çendê ye. Pêçewane dê dikirin. Keçek, dayikek, xwişkek ji destê DAIŞ derkeftiye, ba bê dikujit. Eve heta niho di nav civaka Êzdiya rûnedaye. Ji ber çî? Çimku em dizanîn ev yên keftine destê DAIŞ de dayikên me ne, xwişkên me ne. Em dizanîn bi zilm û zorê çûyîn. Yek jî bi xwe neçûwa. Hemû bi zilm û zorê çûn. Ji ber vê çendê heke tu zilm û zoriyê lê bikey çi tiştê te vê dilgel key. Yanî bo çi heke zilm û zoriyê ziyade te kirin heger em mayîne destê DAIŞ de me heta niha sedan gorên komelê teyn. Xelkê wekî wan bû îhtîmal ye hindek tişt qebûl neke yan jî zelam bûn yên hatine kuştin. Ev filmê Reşeba her çend e nedîte bes reklameke hatiye çêkirin. Bi rastî jî cihê daxê ye. Êzdî pê têk çûne. Çi divê bête çêkirin me beriya karûbarên Êzidiya heye, me civata ruhaniya Êzidiya, yanî Êzidiya ev gelek dezgeh heyne. Yanî bo heta nuha yanî heke nerazî ne peyamek yan jî daxuyaniyek derbarî dayne. Ez bêjim tiştek hatiye belavkirin dê wê pirsyarê ji kak Seed kirin. Çi hatiba kirin yanî? Kak Elî, min diviya bêjim ev filma pêdivî bû nehatiba çêkirin. Hate çêkirin pêdivî de nehêle ba reklama wî jî bête belavkirin lê cihê daxê ya dêt devakê de. Yani tu dibînî ku ne film ne wekû piştevanî bo keysê Êzidî hatiye çêkirin ku keysê Êzidî bo piştevaniya vî filmî hatiye çêkirin? Min gote te 180 pile pêçewaney wê sere de ew ya Êzidî li gel dayik û xwişkê xwe dikin ew ê ji destê Ew rastî û rastiyên Şingalê jî. Eva bibore kak Elî ev filma Wê hizirê te di diyar kirin yanî li gel rêzim bo hemû hênera bes ew derhênerê ev filme çêkirî diyar e neheş rewşa êzdiya heye ne dizanit ev keç û jinê ji êzdiya dayik û xwişkên me ji destê DAIŞ derdikevin çawa têne pêşewazîkirin ne heta niho dîtiye ne li gel yekê ne li gel yekê ev ne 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 bo çûna ne bo çûna şareza û rical dînên êzdiya hatiye wergirtine. Sebaret ev dam û dezgehên bila bijîn ji ser ew ve nivîsîngeha karûbarên Êzidiya bit ka çi nav lê têne dan. Bêdengiya wan nabînim yanî ew tiştekî pêdivî bit heke ka bi deng bin ya bêdeng bin. Çimku ji ber keysên pêdivî bêne dengdanê nayên dengdanê. Keysên ne pêdivî bêne dengdanê. Keysên berjewendiya layenên hizbî de bin êne dengdanê. Bes hek ew ji layenekî hizbî ve Nehêne palvedan ev herçend fermangehên hikûmî ne jî lê heke ji layanekî hizbî nehêne palvedan nayêne dengdanê. Belê berî ku em hin pirsyar jê Seed bikin min divê ez bêjim ku me peywendî bi derhênerê filmê Reşebe Kak Hisên Hesen kiriye û me daxwaz kir ku bibiye mîvanê bernameyê kirên de bersiva çalakvan xelkê Êzidî bide lê Wisa ji me got ku ji ber hindek egera nikare bibe mîhvan û çi daxuyaniya derbarê çêkirina vî fîlmî bide. Her wiha dîsan jî badî sat û bernameyê morkirî dergehên me vekirîne ku bê bersiva mîhvanên me bide û her peyveke hatibe gotin li bernameyê de. Kak Saet kes heman pirsyar ji te bikim ji ber çi xelk nerazî ye li ser çêkirina vî fîlmî? Rastî çêkirina vî fîlmî yanî tiştekî. Her çende ne babetê me ye jî lê tiştekî ji waqeyê Êzdiya î dûr e. Divê pirsyar bête kirin. Ev fîlm tiştekî ji waqeyê Êzdiya î dûr e. Êzdiya ê rêz û îhtiram ji naciyatê xwe re girtin û gelek şebabî Êzdiya zewicî û mibarek meclisa ruhanî û bavê şêx û mîrê Êzdiya û xelkê Êzdî ê ev naciyat qebûl kirin û ê Peyamek jî Meclisa Ruhanî deranîbû ku ê mixurê filmî gotiye min muwafeqa Meclis Ruhanî ya wergirtî. Lê Meclis Ruhanî dama xwe de diyar kiribû ew wekîlê mîr gotibû ê me çu muwafeqa nedayînê tê ku vî filmî çêke û rojekê hate nik me jî got eme em dê vî filmî çêken û reklama wî jî nîşa me da û gotê ev tiştekî ji waqe em ne razî ne bête çêkirin û her wisa ê. Berpirsê fermanda Şingal jî Birêz Qasim Şeşo jî peyama wî digot, Me nebê em filme bê eridkirin, evî dûr e ji waqi'ê Êzidî ye. Bere ku çend rojeke dî bête ferzkirin li Sala Dihokê. Belê kem çine pirsiyareke dîtirê kak Saet keysê Êzidî li ser astê dewletî ku hûn yek ji projeyên we Nadiya Murad ku Nadiya Murad li vê heyvê de seredana gelek welata û gelek berpirsên giring li welatên zilhêz kiriye. Keysê Êzidî li ser astê naveweyî geştekî be. Kesê Êzdiya berdewama tîj ve dê ê çunku ez ney muxtasime vî tiştê qanûnî û ew hinek rêkî di qanûnî heyne divên çine kesê Êzdiya ew jî rêkxerawa Yezda û Nadiya Mirad di ser şû dikin ku ew bê jineka muxtas heye bi kesê Êzdiya ku di rêkxerawa Yezda de ew jî ew mamiyeka Brîtanya meşhûr e bi navê Emel Kilonî serpiriştiya a vê lijnê dike û vî şuxlî dike kesê Êzdiya ê berpîş ve diçe û Xelkê Êzdî gelekê miteawin in û em behwerê dikene ku em tiştekî baş bi dest xwe ve bînin di van çend heyvekî tê. Gelek em bêne ba Kak Şêrwan. Kak Şêrwan ji ber em her du ragihandkar min vê gelek pirsyara ji te bikim Kak Saed. Kak Şêrwan tu rolê ragihandkarên Êzidî li dezgehên ragihandinên Kurdî de bo Gihandina îş û nalînên xelkê Êzidî, awareyên Êzidî, nasandina keysên wesayîtkirina Êzidiyan tu çawa dibînî? Ku ew rêk dayînê tê ke rêk nedayîn ber çi yanî rolê xwe leyîstîne ke tu ji me re boçûna xwe bidî. Dizanî kak Elî her çend ev babetê destpêkê me destpê me behs jê kirî ev e beşeke ji wî babetî. Ragihandkarên Êzidî kar dikin eger hat û serbixwe kar bikin. Wekû pêdivî û dikarin bijime te zêdeyî şiyanê xwe jî kar kirîne. Lê ragihandkarên Êzidî evên di hindek kanalên dî de kar dikin. Hinde hindek kanalên kirasên azadî di ber xwe kirî lê ku kanalên partî ne yanî ê meqsedê hizbî ne. Ew ew ragihandkarên Êzidî nikarit wekû pêdivî xizmeta miletê xwe biket xizmeta keysa Êzidiya biket. Ji bo çi? Ji ber ku ew karê ew diket pêdiviya li siyaseta wî kanalî bin. Eger hat û ez ragihandkarekim li nikte kar bikem. Eger tu rê nedem ez kar bikem jî tu ew babetê min divêt tu nedabezînî ew min divêt ez raporta çêkem dê dê ragihandkarê Êzidî çi kar ket? Her çend gelek ragihandkarên Êzidî belkî tu êk jê yî û gelek biraderên dijî her çend ez jî wekû ragihandkarekî Êzidî nabêjim me gelek kiriye Her çend me qetrek ji deryayekê nekiriye, me çipkek ji deryayekê miletê xwe nekiriye lê ya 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 me pêçebûyî me kiriye. Pêdiviya hemû ragihandkarên Êzidî li kanalên hizbî kar dikin, ev ê li dezgehên Yanî hindek dezgehên Êzidî jî hebane piştevanî wan kiriba, ne bi tenê çavê wan dezgehê wan baye. Geleka jî meselen kitêb hene, filmên dokûmentî hene, piştevanî lê nête kirin. Eva min ez carekê behsê Rolê ragihandina kurdî dikem carekê. Wekû te gotî li dezgehên li dezgehên rolê ragihandkarên êzdî di dezgehên ragihandinê de ê di kurdî de ke carê çawa kariye xizmeta miletê xwe bikin, çawa kariye xizmeta kesê êzdî bikin. Min amaje pê da ku ev ev sê kar diket eger rasta kanal bi nav kirasekî azadiyê bikirî lê kanal fûl kanalekî hizbî ye ew kesê êzdî kar dike jî Pêdiviya bin desthilata wê partiyê de, wê hizbê de kar biket, bin siyaseta wî kanalî de kar biket. Lewma jî lewmeya wan ragihandkarên êzdî nayête kirin. Dibit geleka pê nexwe bi dezgehên ragihandinê kar dikin lê ji wê jiyana xwe û xêzana xwe neçar in li wî cihî bimînin çimku karekî dîn ye. Di vê qeyrana darayî de çi kar dest nakevin. Geleka jî ez dinasim hevkarên min in, biraderên min in. Yanî pê nexwe li wî dezgehên ragihandinê kar biket çimku ew dizanet Xizmeta milet, xizmeta kesên êzdiyan neket, xizmeta cînosayda êzdiyan neket lê wekû neçar e. Ev yek. Ya dî eger tu bêjî bi nivîskar e wan bikey dizanî kak Elî ev e behra bitir çapemeniyê vegirê. Bi rastî jî çapemeniyê pêdiviye çite dezgehên rewşenbîrî. Her niho jî her cihekê jî tu çiyê li herêma Kurdistanê jî biyanûyeke geleke mezin e heye, hiceteke geleke mezin e heye. Qeyrana darayî me heye. Qeyrana darayî efû. Zêdeberî wê çend jî zêdeberî qeyrana darayî û biyanûwa bi hiceta qeyrana darayî çap nekirina berhemên xelkê dîsa jî sansor heye. Dîsa jî sansor her heye. Belê profesyonel gelek dezgehên ragihandinê behsê xwe dikin. Profesyonel û dezgehên hizbî ne. Profesyoneleke profesyonel û hizbî çawa yanî wisa çawa çêdibê li ragihandinê de? Ya profesyonel hizbî. Ma ne min got te kak Elî. Min got te kanal kanalên hizbî ne. Lê qenaek qenaek serê xwe ye bê em kanalên serbixwe ne. Belê. Kak Saet heke em bêne ba te. Kak Saet kar û çalakiyên we wekû rêkxirawa li Iraqê û Herêma Kurdistanê û Şingalê û deverên Êzidiya çî ne, projeyên we çî ne û gelek ca aliyê çalakiyên Êzidî ve tête kirin ku cihên peywendîdar wan bizava dikin ta karên xêrxwazî bi hizbîkirina karên xwazî. Yanî ku karekî xêrxwazî ye wê çin wî karê xêrxwazî jî kina hizbî bi piştevaniya destxilatê de li berjewendiya hindek hizbê hizban de bî. Çi rêgirî li we tête kirin û hegerna çi kar û projeyên we ayinde de heyne? Rastî ji bîdayê de ku em rêkxerawa Yezda wextê şûlê dike pê şeş meşrûekî diheyîn û Şûlekî baş e û hikûmetê gelek teshîlat danê tê ku vî karî bikin carê diberî. Bes ev fetreke ê hikûmet meselen ê hindek îcraatî nû hene yanî ne ku rêxirawa Yezda bi tenê rêxirawa astengî bi wan tê nekirin û ê nikarine bi dilê xwe bişixulin. Jin ku ê ev wez'ekî ê herbê ye DAIŞ li ser hidûd e yanî divê her tiştekî çû yanî ê hikûmet dibêje me ageh lê hebe ku ev tişt çawa tê kirin ev çawa ev ew dike. Ev fetreke ê şixul de yanî ne wek dilê me bi rê ve çiye bes ê çi çekê baş bi rê ve diçe bes ne wek dilê me çunku ê çîqekî rêk lê têye girtin ew me ê daxwazî ji hikûmetê wan kir got ev îcraat gel munezematê dî jî bir neye çunku emelekî eşwaî tête kirin. Yanî bo nimûne meselen gelek cara rê xelkê Şingalê ve awareyên serê çayê Şingalê ve tête kirin ku li Sihêla Em ê kine nimûne ku hêlin em kel û pel û tiştên xwarinê bin. Karin wekû rêkxirawa Êzda hûn sibe çin û di bozing xwarin bibin û rêgirî neyte kirin. Yanî we ew peywendiyên baş hene li gel hikûmetê yan jî rêgirî tête kirin li tiştên wisa jî karên wisa jî. Ne rêkxirawa Êzda. Êk rêkxiraw nikare çi ille peywendî di gel hikûmetê hebin, ille îcraatê di emnî hebin, muwafeqa cîhatê di hukmî hebê. Êk nikare çi ne rêkxirawa Êzda bi tenê ew Îcraatên hikûmî nuha ew ê lazim e ev munezeme çê te Şingal wan îcraatên hikûmî bigire lê ku em ku rêkxerawa Yezda em jî nikarin çin le wan îcraatên hikûmî wergirin. Îhtîmal e buekî deh roja jî ew bitewrin heta. Baş e kak Saad heke ez pirsiyareke dî ji te bikim ne wekû yek ji rêkxerawa Yezda ka ez pirsiyareke ji te bikim li heman dem di rojnamevanê jî Tu rolê rojnamevan, nivîskar, çalakvanên êzidî, keysê bi nêvdîkirina keysê cînosayîdkirina êzidiyan tu çawa dibînî û tu çi peyam heye bo xorên hindek heyne yanî ku hindek peyama dikin ku hîna li cihê xwe de yîne. Bi taybetî jî li vî demî de ku şer DAIŞ e û qîran li pî qîran e û mişkila gelek zehf bûyne pir. Bi rastî ez destxweşiyê babêt êzdiya hemû dikem bi ferq û cidayî. Ew ji 38 re eve bûye du sal û nîva du sal teqrîben bêtir rojê nesekinîne 24 saeta şuxlê dikin xizmeta xê xwe dikin xizmeta miletê xwe dikin. Ê bêne ser ê dewrê rojnamevanêt êzdî. Rojnamevanêt êzdî li dezgehê îlamiyê ê Hikûmetê Herêma Kurdistanê de rolekî gelekî baş hebû. Bil'ekis heke ev rojnamevan û mîdyakarên êzdî di van dezgehê îlamî de nebe, îlama kurdî ev îhtîmam jî bi qeda êzdiyan nakir. Îhtîmal tir û kêmtir yanî ev îhtîmavana qediya êzdiya. Bes ez dibînim bê ferq û cidayî îlamê êzdî îlamekî gelekî baş e, karî qediya êzdî pîş ve bibe. Karî ê meselen dewekî biseltine ser qediya êzdî ku ser astêkey nîvdewletî û ser astê hikûmet ê Herêma Kurdistanê û dewletê û hemû. Belê kak Şêrwan te nizanim tu dibêjî te dibê tu pirsyarekê tu ji xwe bikî yan jî ez ji te bikim dilê te yek e. Nizam biraderê min dibêjit rast e. Min gote te jî. Heman pirsiyar kir tu e. Heman pirsiyar nîn babetekî dî jê dê ser komêtek serrexnewî verat medyakarên êzidî yan ku ragihandkarên êzidî min got te divên kar biket rê lê rê netin. Min got medyakarên êzidî kemtir xem in. Lê ew cihê kar dikin kem kem in. Bo pêdivî piştevanî lê nayê kirin. Kak Elî me behsê gelek behsê keysa Êzdiya kir, behsê cînosaydkirina keysa Êzdiya kir lê em ji bîr nekin jî hêmayê cînosayd nasandina vê keysê îro Nadiya Murad e. Belê. Nadiya Murad çawa ragihandina Kurdî wekû pêdivî xizmeta Nadiya Murad kiriye, piştevanî li Nadiya Murad kiriye. Dîsa jî dibêjim ragihandina Kurdî ne bi şêwekî giştî. Ne bi şêwekî giştî belê hindek dezgeh. Biyanûya wê çendê ew e ku behsê Nadiya Murad nakin, piştevaniyê Nadiya Murad nakin. Biyanûya wê çendê ew e ku Nadiya Murad çita mehfilên di çi wênê çita Parlamenê Ewropa çi digerit. Nadiya Murad behsê dewletbûna Kurdî naket. Nadiya Murad Wekû hindek parlamentara naçit daxwaziya çekî û piştevanî bo Pêşmergeyê Kurdistanê naket. Min divêt bişme wan dezgehên ragihandinê. Ji ber çi yanî boçûna te? Min divêt bişme min bişme wan dezgehên ragihandinê. Nadiya Murad ne stêra sînemayê ye. Nadiya Murad ne stêreke werzişî ye. Ne Angelina Jolie û Messi. Ne hunermendeke navdar e. Xelkekî hatiye cînosaydkirin ta niha da ku koyên wê jî têne fin. Belê. Dê xelatek wergirte bi çi rêzgirtin ve Serbilind behsê Kurdistanê biket û behsê qaremaniya Pêşmergeyî biket û daxwaza dewletbûnê biket. Nadiya Mirad vê çendê neket. Ji ber ku heta niha jî bi hezaran dayik û xwişik û hevalên Nadiya Mirad di destê terorîstên DAIŞ de em nizanîn wan çî nexweşî dîtîne, tenê ew zanit wê çi nexweşî di destê wan kafir û zaliman de dîtîne. Ew dezgehên ragihandinê min divê dibêjimê ê ev biya no li ber çavê xwe wergirtî, Ew baş zanin Nadiya Murad stêreke dîsa çit alayekî Kurdistanê ser milê xwe danit û daxwaz ne wekû hindek parlamentara çit daxwaza çew teqemeniya bo hêzên pêşmergeyê biket bibire demê te jî nema lê ew Nadiya Murad ew divêt daxwaz ket Nadiya Murad divêt wê çendê derkin eva 72 cara daxwazên qirkir miletekê êne dan nav hindek kesa de ku Li vê dumahê jî çavpoşî lê hatine kirin li vê qeziya Êzidiya. Belê kak Saed heka dumahî va te bê bes bi kurtî. Nadiya Murad qedika însaniye na bê qediyeka siyasî na hizbî na tiştî çi layana ve. Domahîk peyva me bo xelkê Êzidî û bo şare'a Êzidî û bo şebabêt Êzidiya ew ê kar dikin. Ez destxweşiyê li wan dikim wan şebabêt Êzidî ew ê 24 saeta şixul dikin. Û hêvîdar im bêtir it berdewam be min Xweda ya kêsê Êzdiya pîş ve çi. Belê kak Şirwan ka dumahî peyva te jî gelek bi kurtî heval dibijin dem nemaye. Dumahîk peyv wellehî ez daxwaz dikim nek her ragihandin hemû layanên kurdî jî bi êk dil cîhanî jî di keysê de kemtir xem nebin xemekî li vê keysê bixwin paşeroj û çarenivîsa miletekî pê ve girêda. Belê spas bo Şêrwan Xidir rojnamevan wiha spas bo Sead Pîr berpirsê Jina Mafên Mirov li Rêkxerawa Êzida spas ku hûn mîvanê di min bûn û em xweşhal bûn ku hûn hatin û we rewşeke dîtirê da ber me. Belê temaşevanên hêja li vê derê em gehiştine da xeleka xwe vê carê ji bername werkirin ta xelekeke dî bi xatira we. Rêkeftina siyasiya Êkê Nîştîmanî Kurdistan û Bizava Goran. Pişka şeşê, Frakisyon û tîm hikûmetê. Mê pazê xalayê herdula pêgîrin bi dirustkirina îtîlafekê bo fraksiyonên xwe li Perlemanê Kurdistanê û Civata Nûnerên Iraq û Civata.